Bi sedema bilindbûna bihayê arî û xazê û kelûpelan roj bi rojê, deriyên nanpêjî û samonxaneyan dihêne girtin û xwediyên wan dibêjin êdî di şiyan de nîne kar bikîn û kesek xwe li me nakite xwedan. Rastî tişt hemiyê giran bî. Ji arî bigire, ji ji xazê bigire, her tiştekê pêdivî nanî li firinê tê çêkirinê yê giran bî, zêde ji kê giran bî. Me daxwaziya ji qeymeqamê kirî, me ji sendîkê kirî, me ji mihafizî kirî. Hindî dergehekê hikûmetê heyî me yê qutay, heta vê gavê çi piştevanî bû me nekire. Xwedê hema min bi xwe hebî firina zozan min a ezê kirî bi rastî egerê hindê yanî ar giran e tişt giran e. Me ji ber hindê ezêr kirî. Bes em me daxwaziya ji muhafizê kirî înşallah dê yên serxetî. Çavdêriya Bazirganiya Zaxo jî dibêjît giranbûna kelûpelan ji şiyanên me zêdetir e û neşên çi bo xwedanên nanpêjî û samonxaneyan bikîn. Ji ber ku hemî pêdiviyên wan ji derve dihên. Hemî ew pêdawîstiya wê bi kar tînin ne eke dibêjin berhemê navxweyî ye. Ji ber hindê nuha da şiyandanî ne. Em bişên meselen arî bo erzan bikîn an jî zeyte ka hevîr tirş e ev pêdawîstiyê têne bi kar înan. Tenha ew me daxwaz bi hindê kir bo ku çavdêriya bazirganî ku ev quruxkarî an jî xelkê me zerar nebe ji vê çende henê. Ku birayeka sûtemeniyê wekû salê çûyî wextê ma wekû çavdêriya bazirganî pemahengî li gel rêveberiya neft û kanza li ser wan re dabeş dikir ku me daxwaz kir bo her çi nebitin rêjeyeka destnîşankirî em ê sûtemeniyê li ser wan re dabeş bikîn. Li Zaxo zêdetirî ji 300 samonxane û nanpênjiyan lê hene û li gorî gotina xwedanên wan tanoke nêzîkî 25 an hatîne girtin ji egerê giranbûna pêdiviyên nanpêjan û Dibêjin roj bo rojê ev jimare berew zêdebûnê ve diçît. Zêrevan Gulî, Badînan, Zaxo.